Êvar baş bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Sad bînerên bername Êvara Badînan e bi xweşhalî wê vecareka dê jivanê me digel hewe nîbû vej û pêşkêşkirina xeleka kadî ji bername hewe rojane bername Êvara Badînan pîviyakê ku babatê di vê xelekê de mabû destnîşankirî bi te cihê razamendiya we û bişên çendekê xizmeta hewên berez bikin. Berzan babetê me vê xelekê dê girêdayî bît bi xalên rewşenbîrkirina civakî ve. Bo vê mebestê jî em rabûne mêvandariya zorberêz Îsmaîl Tahir Cangîr rewşenbîr. Mamosta tu gelek bi xêr hatî bo êvara Badînan. Gelek spas, gelek Zor spas. Elbette ev berêzan hîn jî dişên birêya wan jimare li ser şaşa medya li peywendiyê li gel bernameyê de bikin û her serinc û têbînî û pisyareke hawa bîtin gehîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta eger li destpêkê em behs bikin wek civakî Kurdî ji layê rewşenbîrî ve tu çawa dihelsengînî? Miletê me mixabin yanî ji encamê bijîn ew kawdanê di qonaxa borî de tê de derbas bûy rewşenbîriyeka baş di nav de nebû. Yanî dê bînî bi dirêjiya 200 300 salê borî hemî me 15 navê helbestvana û nivîsera û rewşenbîra nînin. Ew jî ew seyda û mela û zana bûyne ev ê ku li mizgefta bi zavkirî hindeka rewşenbîriyê di nav xelkê xwe de belav kin. Eger tu berê xwe bideyê ji Baba Tahirê Hemedanî heta bêye Elî Herîrî, bêye Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran heta tu têye yê di vê domahiyê Ehmedê Nalbend û Şêx Memdûhê Birîfkî û evan bi rastî ewlen ji marawaya kêm e ya di wê berhemê wan yê diyar e ku rewşenbîriyeka berfireh çi nivîsîn çi jî alavê pêgihandinê gelek nînin ku tu bêjî me miletekê rewşenbîr hebû. Tarîxa rewşenbîriya Kurda bi tesewira min ji 75 hêr ve dest pê diket. Piştî Kurda li Iraqê ew jî îhtîmale li Tirkiye û Îranê û Sûriye pileyeka kêmtir 75 hêr ve bizaveka bijîn ya nivîsînê û medyayê û rojname û govara û radyoya Bexda û îhtîmale ev hindek pêngavê rewşenbîrî dabetin. Şoreşa durist ya rewşenbîriya Kurdî bi dîtina min ji 2000 ya dest pê kirî. Piştî îtîfaqiya Washington ya sala 98 ku bi duristî me kanalê satellite hebin, me govarê taybetmend hebin, me nivîser hebin, me dezgehê çap û weşanê hebin. Çku ew 8 salê êkê jî yê tam bîtin 7 salê êkê piştî serhildanê hemî şerê birakujiyê û nakokiyê hizbî û evana ve derbas bûn. Lê rewşenbîrî eke em bêjîn thewra wê şoreşa wê ji 2000 hêr ve ya dest pê kirî û gelekî hêza dest pê kirî. Mamosta eger em bêjin behs vê bizavekê ne cenabê te behs lê kirî em bêjin çi mifayek bo civakê hebû yek ku ji piştî sala 75 ew bizava cenabê te behs lê kirî. Mifayet wê êk bijîn gotineka mezin a heyt bêjîtin rêberî çêtir e ji rencberiyê. Yanî Kurd eger rewşenbîr bû dê bîte rêber. Nabînî her rêncber. Rêncber ew e ev ê bi zandobastê xwe kar diket, lê rêber ew e ev ê bi eqlê xwe, bi mêşkê xwe kar diketin. Ev e bêguman pêngava êkî ye me gelek mifajê wergirtî. Ya duê miletek wextê zana bû dê daxwazan mafê xwe ke, dê nahêlî zulm lê bête kirin, nahêlî di mafê wî bête xwarin, nahêlî serpêçî û stem lê bihête kirin. Îden Kurda ji nezanîn bende û koletiya zilhêza ya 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 qebîl kirî. Wextê dewleta Osmanî bû nimûne zulm Kurda dikir. Monê her îhtîmala eşîreteka Kurda ya kamil du sê miroveke rewşenbîr nebûyîne bêt nav xelkê xwe de belav kin ku ev e zulm e. Bilakis da bijîne ev e emrê sultanî ya tu bijî elhamdulillah. Ev e bo nimûne ez bêjim yani. A îden em dibêjîn vê şoreşa rewşenbîrî her çi nebît ziman careka dî gelek gelek şarand bîra min tê li kolanê vê dihokê me neçiya em 4-5 peyvêt Kurdî axivnit xwe da bi kar bînî. Da bêjîtin seyareya atil bû bê defa deyn. Bo nimûne ev e min çar kelîme gotin ne ne sê min gotin her sê erebî û vê ca husa me'rada, dukane, şari'e, eleme, mueskere, bînayete. Ev axiftina hemî salê 80 ya hebûn erebî bûn sermazal bibû çku televizyon erebî bû, rojname erebî bû, qutabxane erebî bû, hemî tişt jî erebî bû. Li ev rûke hema her çi nebîtin em ê bi Kurdî gelê ku ditaxivîn. Ziman gelek gelek pêşkeft û kesayetiya mirovê Kurd ava bû. Yanî berîkê bû nimûne ev rejîmê dagîrker li Tirkiya, li Îranê, li Iraqê bihêz bûn. Kurd bêhêz bûn, bêser bûn, hizb û kiyanê siyasî nebûn, serokayetî nebû, hikmet nebû, perleman nebû. Yanî gelek erda îhtîmala yê Kurd hema netûriya bijî ez Kurd im. Bes ev rûke cihêlê Kurd, mirovê Kurd yê ava bûy û şanaziyê te jî ku Kurd e. Ev tiştekî gelek Mamosta di vî serdemî de em bêjin gel ew demê çûyê ku cenabê te behs lê kirî barawird kirî eger em bêjin taybet di vî demî de çend ji sadê civakê Kurdî ber bi rewşenbîriyê çûye? Gelek gelekî pêşkeftî. Bawer bike bîra min wekî vê gavê êt rojname û govarê Kurdî ji Bexdad hatin du dane net hatine firotin. Di her vê gavkê îhtîmala 200 rojname û govar derkevin. Bîra me êt semînarek çêdibû 15 kes nebûn lê hazir bibin çunku me kes nebû eslen Kurdî bizanîtin. Wextê rehmetî Sadiq Bahaeddîn û Ebdurehman Mizîrî û Bedirxan Sindî bi Kurdî diaxivtin kî hebû di Kurdiyê bigehît eslen. Rast. Yanî me ziman nedizanî. Me rojnameyê xwe nedixwendin. Bes nûke hezar car elhamdulillah gelek kartêkirineka îcabî hate kirin û taybet jî bijîn peyrewê dixwendinê, dezgehê ragihandinê evan hemiya kartêkirin ser gencê Kurd kir ku gelek rewşenbîr bibîn. Bî delîl jî ev rike tu yê bi deha hezar cihêla dibînî hemû her ser Facebookê. Yê posta belav dikin, yê komenta dinivîsin, yê babeta rojevê de belav dikin, yê bîr û boçûnê xwe gelê ku du pêk diguhorin. Îden te civakekê rewşenbîriyê hey, eger ev te ziviran ba berî bijîn şoreşa serhildana ya siyasî leşkerî ev notoyekê hêr ve hatiye kirin, bawer bike ew karînerê Facebookê de tiliya axaftina wan a erebî bît ê ku dû nedigeştin lê rewşenbîriya bijîniya ya piştî notoyekê û wekî be behsî kirî ku 2000 hêr ve kartêkirineka gelek hêz kirî gelek gelek kartêkirina takê Kurd kirî her çi nebîtin hest ket ku Kurd e û şanaziyê ket ku Kurd e û yê bû vê kar diketin. Belê. Mamosta eger em bijîn heker em ew peyrewê nû ketê te peyrew kirin ku em bijîn em ser vî peyrewî biçin bo çend salê dahatî tu pêşbînî dikey ku dê rewşenbîrkirina takî Herêma Kurdistanê de ber bi baştir çîtan jî pêtî hindek pêngavê dî bihêne havêtin. Tu zanî axir rewşenbîrî proseyeka zindî ye yanî her ya di berdewamiyê de. Bi gavê tu sê cîlê nivîsera yê Duhokê jê bigere an yê sehafiya bêjîn. Belê. Rewşenbîriya êkê 60 salî ne wekî ya êkê 45 salî ye. Rast. Ya min jî ne wekî ya cihêlekî wekî heve 20-25 salî ye. Yanî îden rewşenbîrî ya zindîbûn û livîneka berdewam da yanî guhorîneka her û her. Ev e yek. Du ew rewşenbîriya cîl bo dest bo destî pêş tê xîtin û ava diketin domahiyê dê bînî ew dê rewşenbîriyek piştî 10 salê dî derkevît ne wekî ya min a vêgavê ye. Yani heta ihtimale wekî min naaxivît. Uslûbê wî, reftara wî, derbirîna wî, şêwazî wî wekî yê min nabît. Çunku ez jî wekî yê berî xwînînim ev ê bijîn me bi sîh sala berî nûke me babetê wat xwendin û em li dîwanê wat rêniştîn û me guhdariya wan kir. Îden kartêkirin dê êtekirin li dîv rojevê. İmamê Elî Xwedê jê razî bît axivneka cana hey bijît zarokê xwe fêrî adatê xwe nekin. Ew yê hatîn bo zemanekê dî ne zemanê heve. Min wisa terceme kir ez bêjim geheşt. Yani heker zarokê me me nefsî xwe fêr kir ba bavê min cotyar bû. İhtimala xwendin û nivîsîneka bê serûber dizanî. Rojname û govar nedixwendin. Muhîma wî şolê wî bû kesba wî ya rojane bû. İden mişwîla da. Ez hatime cîhaneka dî de belkî sobahî tiştekî dî bête rojevê ma kî dizanîtin zarokêt me û yê piştî wana bêguman dê li wê rê tekwîn bin û roşenbîriyeka bijim taybetmend bi xwe ve dê wergirin. Belê. Mamosta em bêjin ku ew hovatiyên bi sedan sala bi serê miletê Kurd hatîn êk ji wan egera tu dibînî ku nerewşenbîriya takê Kurd bûye? E bêguman çiku min digote te ewa teqdîsa dagîrkerê di xwe dikir. Yanî bo nimûne dabêjin eve sultan ya gotî, eve walî ya gotî, eve melik ya gotî. Bêyî ew bizanet ku ew walî û ew melik eslen dagîrker e ser axa wî. Rast. Yanî sultan li Stenbolê an walî li Mîsilê an jî melik li Bexda hikmî li gundekê bijin yê Duhokê biketin û hikmê wî bi rê ve biçît û ew bijît eve emrê weliyil emrî ye. Ane ha li vêrê nezanînê we kir ku welatê me bête dagîrkirin, nezanînê we kir ku em neşên çi teserrufeka dî bikin. Ji ber hindê dê bînî mirovê roşenbîr hemî gava hebûyne bes jimara we geleka kêm bû. Yanî Sultan Ebdulhemîd gote mirovekî boçî tu bijî Kurdê heyîn û tu xelkî bo ser başa tehrîs dikey. Ma ne millet hemî an erebî ye an tirkî ye an farisî ye. Dewleta Osmanî li minteqa me. Ewî got ez benî Kurdê te heyîn. Gotê çawa tu jî Kurdê te heyîn? Kene sijnê be. Ez bê serhatiyê bêjim min ew diya pê heyî. Kire sijnê di zîndanê de ewî qamûsek çêkir. Ya Kurdî Tirkî, Tirkiya Osmanî ya wî wextê ya bi erebî date nivîsîn. Hemî zimanê Tirkî 3000 peyv hebûn. Ewî 10 12 hezar peyvê Kurdî hebûn. Çi dibêjine kaxezê nivîsa, çi dibêjine gulê nivîsa, çi dibêjine axê nivîsî, çi dibêjine kanîkê nivîsî. Ewî nêzîkî 7-8 hezar kelîma gotê dibêje werin hîn bo min yê Tirkî de neber bê. Wextê tu dibêjî Kurdî ne ziman e 8 hezar kelîma be. Çawa tu dibêjî min Kurdî nîne û tu Tirkî nivîsî. Dumayê ew qamûs hate hilgirtin û parastin û hate çapkirin û vê gavê navê El Hediye El Hemîdiye ye. Yekî ji baştirîn qamûsê Kurdî Tirkî ye. Kurdiya tê de taban Kurdiya wî wextî ya wextê Sultanî. Ca li 1860 1870 hatiye nivîsîn. Ew peybet resten û ciwanet ewî wextî li Cizîra Bota û devera Hekarî û Colemêrgê û Şemdînan û evana ew peyv hemiyet wê qamûsê de heye. Bes ew mirov roşenbîrekî bi tenê bû. Eger wî wextî me 15 roşenbîrê li wê minteqê hebane, da 15 ve kolînêt mezin wekî Memûzînê, wekî Melayê Cizîrî, wekî evana da ev rûke em şanaziyê pêkin. Lê me gotî di qonaxa borî de mirovê roşenbîr hebûye lê gelekî kêm bûye. Bîdelîl wextê me behsî Xanî û Cizîrî û evana kirî. Nûke roşenbîr û roşenbîrî û pertûk û çap û çapxane û dezgehê çapê û weşanê yê gelekî bişebûn. Îden roşenbîrî gelek bişebû kartêkirina wê jî bêguman gelek kartêkir. Mamosta eger em giştî bên behs li wan civakek bên ew rewşenbîrî tê de lawaz em bêjin çarenivîsê wan civaka dî çi bîtin? Wekî eşîret û qebaîlê Tewariqa Efrîqiya Wista wekî Filipînê û Burma û Laos û Bengladeşê û evê wisa çi roşenbîrî di nav de nîne. Welatê we gelek kiz û lawaz in. Ev miletê pêşkeftîn hemî bi roşenbîriyê pêşkeftin. Yanî sehke Rûsya bû nimûne Rûsya li Uzma ya berê ewa gotinê Sovyet heta berî Sovyetê jî Rûsya li Qeyseriye sehke Fransa, sehke İspanya, sehke İngiltere, sehke Holanda, sehke Almanya heta sehke welatê wekî Bulgarya û Yunanê û Sirbistanê evê henê medresê fikrî hatine danan. Yani yet wekî Tolstoy, wekî Poşkînî, wekî Hogoy eve millet roşenbîr kirin, kitêbê wan, romanê wan, şeirê wan xwe qurbanî kirina mirovê roşenbîr bo bijîn gihandina efkarê xwe. Yani eva henê gelek kartêkirineka mezin li ser miletê wan kir. Ji ber hindî jî ew kedê bînî ev welatên keme navê we gotî yê serkêşiya roşenbîriya cîhanê dikin. İspanya êş wan welata ye salane yani 4-5 hezar kitêb tê de têne wergêran bo zimanê İspanî. Ji İngilîzî, ji Almanî, ji Fransî, ji hemî zimanê dî. İden Kurd. Madem zimanê xwe girt, madem dezgayê medyayê bi hemaset û bi germ û gurî kar tê de tête kirin, madem êketiya nivîsera û rêveberiyê rewşenbîrî û pertûkxanê giştî û muzexane û eve bûyne pişkeka jiyana wî ya rewşenbîrî, ez li wê baweriyê me eger xwecihiyek, îstîqrarek, aramiyek li Kurdistanê çêbû di qonaxa piştî referandomê û giştpirsiya ku xwe hesketin serkeftiyane bête encamdan, dê bînî welatekî dê gelek rewşenbîrî tê de bi hêz kevît çimku tu wextê nexweş re te qeleqa hey. Rast. Tu derûn ji derûnî ve neyê aramî, tu neşî bixînî, tu neşî ev karê xwe bigehînî. Lê eger tu hatiye qonaxa aramiyê û rehetiyê û îstîqrarê de tu dê wî wextî vêca êdî dahênanê key, dê nivîsî, dê kartêkirinê key, dê semînara lê hazir bî, dê rojnama xînî, dê govara bi dest xwe veêxî. Eger we nebî dê beye qenatekî ku duwê wekî min û te yê danûstandinekê li ser babetekî hizirî rewşenbîrî dikin, şîna ku bete stranekê yan bete cih. Îden ev wiha xir ev tişte bere bere dê çêbît. Çi ku di qonaxa aramiya Kurdistanê de li 2004 heta 2012 rewşa rewşenbîrî gele gele pêş ket. Yani bes li Duhokê me dorê 70 heta 75 senterê rewşenbîrî hebûn. Pê 6000 cihêl tê de bûn. Berhemê wan ev rûke jî kadrê wan senterê rewşenbîrî hemiyê digihê dewletê de. Bi cayê dayîra kar dikin, yê şerîka kar dikin, yê dezgehê ragihandinê de kar dikin. Ev e ku hikmetê jî salê xirekê îhtîmala 40-50 milyonek li wan sentera xerc nedikirin. Çku senterek hebû 750 hezar bercin yekî milyonek yekî milyonek û 250 yekî milyon û nîv. Ne dahatekî gelekî mezin bû. Bes kartêkirina wê geleka îcabî bû. Li destpêk bû. Em sernekeftî bila cîlê piştî ve bidistiyê serkeftî bîtin. Ka me çi kiriye, me çi kêmasî hene bila wan kêmasiyoneyê dîtin. Dibînî îhtîmalet qonaxa bihê de rewşê gelek gelek baştir bû. Mamosta ger em behs li wê hovayetiyê yan jî wê qeleqê wal cenabê te behs lê kirî em bêjin hebûna nearamiyê di nava civaka de em bêjin çend kar tê kirin bi giştî li ser hizrê tê kirin. Yan jî eger bo nimûne ez bêjim vê gavê herêma Kurdistanê bêjim di rewşeka nalebar yan nearam de derbas bidin ez yan tu wekû rewşenbîrek dê çawa şên ew me divê digihînin yani em çawa şên cîlekî pê gihînin ku ev rûke çê dibîtin ev rûke li vê mînberê hezaran kesa haşme heye eger em neşên tiştekî wasa bigihînin ji ber wê qeleqa li def me bixwe hey em dê çawa şên bi wî wan kesa hemiya gihînin ew ê mitabaa me dikin yan jî ew ê li mizgeftek yan semînarek yan workshopekê digel me de amade dibin. Zayin kak Têlî min îhtîmala behsî wê qeleqê kir bo rewşeka siyasiya nalebar ya ne ne ya îtiyadî ne ya asayî. Yanî bo nimûne dibêjîn Xwedê neket şerek çêbû. Belê. Şerê me yê DAIŞ'ê, şerê me yê salê nota bijînê şerê navxweyî, şerê me û PKK'ê, şerê me û an sîraatê siyasî navbeyna me û Tirkiya nexweş bû, navbeyna me û Îranê nexweş bû. Belê. Ev wextê nalebar yê ne asayî yê ne sirûştî Belê. kartêkirineka gelek geleka ya ya nerênî dikeve ser nax û derûnê mirovî. Belê. Ew dibite qonaxek yanî tu dê tê de bêhiş bî lê piştî hingê careka dî ew qonax dê derbas bît û dê îbda hêdî hêdî dest pê kete be. Yanî di qonaxa şerê bijîn yê cîhaniyê duwê de ku heft sala vekêşayî 39ê heta 45ê di wî şerî de Ewropa yanî hilweriya hemî hate wêrankirin. Tu wan şeş heft salê şerê cîhaniyê duwê de tu nabînî meselen helbestvanekî dahênanek kiribî, romaneka bi quwet hate nivîsîn, nobilek pişûlekê baş hat bîtedan. Her çende jiyan gelek cihaya xweş jî bû. Wekî Swîsra meselen şer neketê, Holanda kêmtir ziyan gehiştinê, Belcîka û Danîmark û heta radeyekî ev welatê Swêd biçîktirê neketine bûne meydana şerî. Lê ser hindê re çimku şer li bijîn Almanya hebû, li İspanya hebû, li Fransa hebû, li Nemsa hebû kartêkirin kir. Îden ew tewr di sermedabûrin em dê careka dî îbdaekê nebe. Bo nimûne em bêjîn me li sala 91ê heta 95ê me gelek dahênan kir. Yanî tu Kurd. Pişê televîzyona danî. Yanî bîra min tê tu salê televîzyona Aşûriya hebû, televîzyona Dihokê hebû, Kurdistan ya Partî Gel hebû, televîzyona Gelî Kurdistan hebû ya Yekêtiyê. Kurd şên 4-5 televîzyona li bajarekî wekî Dihokê danin. Axir bo me çekî gelek mezin e. Me nezanî televîzyon çi ne. Bes me hin televîzyon dît, qenatekê muşeweş ji Sûriyê digehişt, yekê bêserûber ji Kerkîkê, ê jî serekiyê Bexda. Bes wextê em bên televîzyona danîn, em bîne peyamnêr, em bîne bêjer, em bîne darêjerê dengûbasa, em bîne serperişa qonaxa şerî gelek kar tê kirin me kir. Îbda hemî rawistan. Bes 98 99 piştî îtîfaqê ya Washingtonê careka dî dahênanê ser hilda be. Piştî wez'ê me yê aborî xweş bû 2004 hêr be. Yanî gelek gelek îbda ata kirin. Bawer bike sê çarêkê di rewşenbîriya Kurdî ji 91 hêr ve yani bijîn qonaxa dinya ya giring bû Kurda. Di wan 5 sala da bûn ev ê rewşa civakî ya refahiyetê de ya baş. Yani sê çarêkê di rewşenbîriyê. Heke em bêjin bo nimûne dezgehekî ji dezgeha 100 pertûkê çap kirîn, 80 pertûkê wê qonaxê bûn. Û kêmtirîn salê çap kirinê tu wa sala da bûn yê Kurd şer be. Rast. İden ez behsê qeleqa nefsî dikem ya mirovî wextê rex û dûrêt wî et aram bin ya net aram bin. Mamosta eger behs kin Herêma Kurdistanê jî wekû min nimûne ku li beriya şerê DAIŞ ser hilbet rojane semînar û workshop hatine giran lê piştî şer ketiye ser sinorên Herêma Kurdistanê em bijîn ev semînar û workshop ber bi kêmiyê çûn yani ev jî yek ji wan nimûne evên cenabê te behs lê kirî. Bêguman yani ma mirovê rewşenbîr esla mirovekî bê çek e. Yani qelemê wî, kompîuterê wî, eqlê wî, bizavê wî rojane ev çekê wî ne. Eger rewş ya asayî bît ez diçime Yeketiya Nivîsera, diçime Sendîka Rojname Nivîsa, diçime Pertûkxana Bedirxaniya, diçime Rêveberiya Rewşenbîrî, diçime Muzexanê, diçime îden ev e dê kartêkirineka erêniya rewşenbîrî li ser civakê wî ket. Bes eger rewş geleka xirab bît, qeyrana aborî geleka zivir bît, heta rewşa siyasî û leşkerî û filan Xwedê neket têk biçît, ew wextê rewşenbîr di çi ket yanî ne miroveke tibeng bê yan jî bijîn dê şerê xwe bi tiştekî dî kete ji bilî xamey û peyvê yani ji ber hindê jî min guman tê danîne rewşê aloz û yê berteng hizir bû nivîserî tên û rewşê berfireh şêt wa hizira dar rijît. Dica êk romanekê çêket, êk kurteçîrokê binivîsît, êk helbestê binivîsît yan jî pertûkekê çap ketin ku bi dîtin û şêwazê xwe wê hizirê an wan hizira dar rişet wê pertûkê de. Xwe bes pertûk jî nîne. Yani ihtimale tu wextê bernameyekî ciwan amade dikey hesab bîtin dahênaneka rewşenbîrî. Wextê tu li senterekê rewşenbîrî yan rêkxiraweka NGO ev ê dem bêjîne xwe mujtema medenî tu workshopekê yan xolekê yan dewreyekê yan rêniştinekê yan semînarekê tu amade dikey hizreka rewşenbîriyê nav civakê de belav bît. Wextê tu li êketiya afretan, êketiya zanaya an jî komelê cotyara an jî kirêkara an heta dumayiyê li êketiya mamosta tu bizaveka rewşenbîrî dikey ew jî dîsa dibîte bizaveka rewşenbîrî ji ber hindî jî em ne bes girêdayîn wela bi rojnamê û govarê û pertûkê be. Mamosta bibore ez dayî ser wê çendê ku gêrana semînar û workshop û ew xolên cenabê te behs lê kirîn em bêjin çend rolekê baş di avakirina takî de heye. Mixabin gelek nekiriye yani pêdivî bû pitir kiriba. Heger em bêjîn me vêgavkiyê dorê 280 rêkxirawê civakê medenî li Dihokê heyîn. Dihok wekû parêzgeh qeza min ne bajêriye. Yani Badînan ji kelekê hêr be. 280 rêkxiraw, 75 senterê rewşenbîrî, 50 tîpê hunerî, nêzîkî 100 komala û sendîka û êketî û evê pîşeyî û cemawerî. Ev e nêzîkî 500 600 ka. Heke herêk sêya pê bigehênîtin ev e hezara borî. Rast. Heke me 1000 pê gehiştî li Dihokê hebin dê gelek guherîneka mezin cada me ya bajêrî çêbît an ya devera Badînan hemî ez xezanim ku. Belê. Ez dibêjim Dihok qezan pê parêzgeha Dihokê ye. Belê. Îden em çiyayn pitir xizmetê bikin û pitir rolê me yê berçav bît û pitir kartêkirinê bikin lê mixabin şiyan tu wextî de hind bûn. Çunku em bijîne xwe em cîlê damezrandinê ne yê destpêkê ne. Me damezrandin lê pêdivî bû hikmetê. Tu wextî de ez jî kadirê hikmetê me bes ez vê gavê jî dibêjim pêdivî bû hikmetê îdara parêzgehê ve, wezareta roşenbîrî, wezareta karûbarê civakî, wezareta navxwe, wezareta heta saxlemiyê ev ê ku tewhiyê dikin ya jîngehê ev ê tenê hemiya pitir rol da ba van rêkxiraw û êketî û sendîka û senter û tîp û heta dumayê da pitir xizmeta civakê kirin. Belê. Mamosta, wek cenab te jî amaje pê dike ku hebûna van hemî rêkxirawa û rolekê baş negêraye. Tu dibînî ku merem ji bo nana van hemî rêkxirawên rewşenbîrî çi bûye? Ev xwe merem, meremeka paqiş ya ciwan bû, niyetê paksaz pişt ve hebûn. Belê. Ev ev dirist bû. Lê li hindek ciha xelet hate bikar înan. Belê. Hindeka kirine bi xwe barega ku êvariya lê rînexwarê li cihê ku biçine kafeyekê. Belê. Hindeka bi xwe kirine bijîn jêderekê jiyanê. Heyvê milyonek ta du sedek bi xwe rakirin sê sedek hewalet xwe jerekê 45 hezarek danê çişûl pê nedikirin. Hindeka eslan xelet kar îna. Mesela da bijî te be senterê min e yê li cihekî ji ciha, li gundekî, li komelgehekê, li qezayekê, li nahiyekê da bijî ev yê min e çimku ez xelkê menteqa Zaxo me. Ez xelkê Amêdiyê me, ez xelkê Berdereşê me, ez xelkê Ewî wisa tê gihişt ku ev e mukafeeyeke, padaşeke hikmetê dayê çimku gelek kurekê law ew yê taze ye, ew yê ciwan e, ew yê heta domahî. Ev xwe wisa nebû. Ew hate hilbijartin bîde serokê senterî, şertekî piştî sê salê dî hilbijartin bête kirin, êkêdiyê zîrek xwe bi hilbijêrîtin bête cihê wî. Û ew senter wek dîwanxaneka wekî vê danît, jor nebin, ceres nebît, ferraş nebît, çayçî nebît. Dê bi xwe qorkekê çayê evê avê germ ken gel hindek gilasê kartonê evê kirin û dihavêjin piştî hingê gel qalkeka çayê û hindek qehwê dê xwe fêne tiriyê kirin wê bexşînê. Bija serokê senterî jî cişik bi xwe tê ket û cihêlê ji xwe re biçîktir jî û ew dê li wê koşkê rîn te xarê. Eger her dê çî bi xwe jûrekê danî û ceresa çêkey û te berdest ku xizmetkar hebin, Ev tu we daîreka hikûmî yani alem dê muracaate ke dê telefonê te ke wasteyek dê heta te dibînîtin. Xelet hatine bi kar înan hindek ji wana lê ez wextê xwe xirab nakem 12 sala min ê senterê roşenbîrî de kar kirî wek berpirsê wa. Yani ji 2004 heta ku 2000 û bêje nêzîkî 12 13 beriya şûrê me veguhastin. Tu wan deh 12 sala de hindek senterê gelek baş hatine avakirin. Yani min nevê dest nava bêjim. Bes hinde senter heta vê gavê jî rolê wa gelekê baş e. Û yêtmayn û bersingê hemî rêgiriya û arîşa jî kir û hêşta jî berdewam in û çalak in. Ser hindê jî re ku ev e nêzîkî 4 sala ye hikmetê hemî bo cit wanê birîn û çi ew bijîn xwebexş in û bilekes bexşîna jî pêşkêşî senterê xwe dikin da bişên heqê karebê yan jî yê muwelîdê yan jî yê wan 40 50 hezarê hinek bijîn şekir û çayê û ewan meselê mêvana pê bi rê ve Heta nûke jî rewşa hindeka ya baş e û hindekê di aktîf in û semînar û rûniştinê dileyên lê mixabin çiku ew hemî wekî wa bi xwedan çiyan nebûyne barabtir ji wan kiz bûn, lawaz bûn, hatine girtin ew cihil jî hemî teraber rabûn. Min were vê gavê jî delîveya heywa sentera zivrîn nebe û bernameyekê nî bêne bi aktîf kirin çiku bi rastî mesref gelek lê neçû. Yanî senterekî Tu 600 hezara heyvê dê dê 200 hezara de te heqê av û muwelîdê û va tiştê sanî 400 500 hezara jî dê li xwe mesref kin dê çalakiya pê kin bes dê gelek cihêl pê bêne girêdan. Barî te tu wextî de me hindek amar kirin heta 4000 cihêla di van 75 sentera da bûn. Rast. 4000 cihêla tu ser rêkeka rast pê bigehînî ser meseleyê netewayetî yê jêyatiya axê yê hejê kirina welatî dilsoziya Kurdistanê karekî gelek gelek baş. Bele. Mamosta ew rêkxirawê te cenabê te gotî ku xelet hatine bikaranînan beriya şerê DAIŞ û beriya qeyranan darayî li Herêma Kurdistanê ser ku van hemî rêkxiraw û senteran em bêjin ku budceyek jî hebû. Boçî dîvçûneka dirust li ser van senter û rêkxirawan nethate kirin ku bişên pitir xelkî handen ku bişên pitir xelkî ava bikin ku ne bi tenê bi wekî cenab te amaje pê kirî ku tu bi meslehetên xwe şexsî bi kar bînin. Kak Têlî dîvçûn hebû ne ku nebû. Yani ez çêş wabûm ewsa melef bû min hatin wesel wesel û seref seref min ez vê raçûm û ne bes ez misaedet min hemî. Yani rêveberê kargêrî û yê hurbîniyê û yê jimêriyariyê û yê piçka çalakiya û piştî me jî hev çi hate kirin. Xezînê jî hate kirin, benqê jî hate kirin. Bes sîstemê hikmetê gelekê lawaz bû. Yani sîstemê wezareta darayiyê sîstemekê paşkeftî yê klasîkî yê yê dem serveçû yê expire bû. Yani te nimûnekê îne te tu û bîner bawer ken kanê çend sîstem yê paşkeftî û yê klasîkî bû. Bo nimûne davêjîn senterê roşenbîrî em dê herin çalakiyê Duhokê bi tiştekî agehdar kî. Mane dê ez agehdariyekê nivêsim dê în me defter bijme te bo mil televîzyonê bixîne da xelkê bizanît dê filan tiştî keyn. Televîzyoneka dî û radyoyeka dî û rojnameyekî û heta dumayî ji bo dezgah. Îden sos nabêj behsî sosyal medyayê ez xwe nêzîkî wê nakim ew ya taybet e. Medya bi şiklekî giştî re'yê çêdiket. Wextê re'ya xirab çê xwe pê rewşenbîr biketin. Nexêr ne. Yanî wextê ez hatîme veguhastin bo Pertûkxana Bedirxaniya min got ez dê gelek gelek west biyêm. Rojane xelk dê ête pertûka û dê barê me giran kin û hindek dibêjin seyda hîn zîka digirin û xwe li me bigirin û bi gavê em mirtahîn kes seredana me naket. Rojê xirê 4-5 hevalek tên bi xwe kitêban den û diçin. Kes pertûka naxînît û ez bi elenî jî dibêjim xwendin ya bûya tiştekî gelek perawêzkirî û gelekî asayî li dev takê Kurd. Ev ê jî taban gelek egerê heye. Mamosta ez pirsyarê cenab te kirim ev ji encamê çi peyda bûye ev çend e? Sê egerekê heye. Yekî ji wan a xelk hema îktîfayê kompûterê xwe diket. Ka Facebookî çi bû îna? Eger rojnameyekê be waqeekî jî di ber re veketin melûma bizanît. Ya duê pertûk tijî sîkê ne û erzan in. Ev ê jî taban gelek kar tê kirina xwe. Berîkê meselen em telebe bûn bavê me rib'ek da me bes kitêb sê dînara bûn. Diya te 15 roja ew rib'ê xwe neseref kir wexta şeva kitêbekê bikirî. Nûke bavê wî yê 5000 sosyal medyayê bûye. Tamam 100%. 100% ez jî êş wan me. Ez jî Facebook û Instagram û mewqe'et bijîn yet xeberî û yet filana rêkê nadine me ez bixînim. Bes em Kurd xeletê mewzuî gehiştîn. Yani manê sosyal medya li Ewropa jî ku hey. Ba bo çi tesîr li xwendinê nekiriye. Vê gavê jî dibînî kabiray pertoka wî ya destê wî de her gava 20 deqeka li cihekî xalî bo xwe 4-5 peraxînî. Sosyal medya û Facebook û Instagram û eve tiştekin xwendina kitêba çekê diye. Eve me yê kiriye bedîlê vê. Ev xeletiya Kurda ye. Yani ez dibêjim madem min ew diye heye ev telefonê jîr yet mobaylen bêjînê Facebook ser derkevît û mewqe ser derkevin û bi çi bixînim hem ev xwendine. Mamosta bibure bes ma ev sosyal medya hatiye nava Herêma Kurdistanê de ne bû hindî bû ku pitir xelkî pê bigihînîtir. Yani bû çi xelet hate kar înan bû çi ku pêdivî me mifajê nedît. Axir me xelet kar îna. Me bo taswîra û me filan firavîn xar û ez û filan çûne me xwe xista avê û ev e taswîrê hevalekê min e ezîz e û ev e me'lemekê bilind kirî pêdiviya sosyal medya bibo harîkar mewqe'ê tişta nîşa me daban kîrê kitêb hene, kîrê rojname derkevin, kîrê hîwarekê cidî heye, kîrê nivîsîneka bi quwet heye. Em ê ku du pê agehdar kenê ma sosyal medya çi ye? Yani şîna min û te berî ki heftiyê roj du rojayê ku du dît ba xwe piyasekê çûbayne ber rîbarê Duhokê. Vê gavê ez tu her şevê li Facebookê ku dibînî. Rast. Yanî pitir ya bi sanahî ê xistî. Bes me xeleta bi kar înoy. Wekî me berî hingî ji taban gele tiştê bi xeletê bi kar înoy. Bo çi ku di nav kurda de musîbet e. Yanî her tiştekê têt yê berî xwe lexo diket. Ev e xelet e. Ya dirist ew e her tiştekê bêt li ser yêdî ava ket. Belê. Wextê li ser wî ava kir, xan, kitêb xwendin tiştek e û rojname xwendin tiştek e û Facebook tiştek e û mewqe'ê fikrî û seqafî û roşenbîrî tiştekê dî ne, berêxwedana televîzyonê tiştekê dî ye, vekirina radyoyê sohbeteka dî ye, tu bi çiye semînarekê lê ketiya nivîsera tiştekê dî ye, tu bênekê bi çiye muzexanekê an baxçeyekî bêna xwe vedey tiştekê dî ye. Em hemî tişt êkî cihê êkî girt û ev e xeletiyeka gelek geleka mezin. Mamosta li verê tu kê guneh bar dikê ku hebûna vê pêşkeftinê ku me xelet bi kar înay? Li vêrê Kurdistanê hikmetê hindek muessesatê diheyn. Belê. Ev ê tewcîhê yê pêgihandinê. Ew êk. Du, ev dijîn kompanî û civakê rêkxiravê civakî ew ev ê ku bijîn ronahiya we xir ser civakê. Belê. Sê dezgehê di ragihandinê ev ê di mîdya di nav xelkî de raya giştî nav xelkî de peyda dikin, çê dikin. Ev e sê. Ev e her sê di gunehbar in xelk xeletê tê gihandî û re'ya giştî li ser tiştekê baş neçêkiriye. Ev e sê. Şinîka roşenbîr jî piçekê gunehbar e, kitêbên me ne baş in, em şe'ra lawran nivîsîn, em nizanîn çawa pertoka me bigeh de destê xwendevay, em wextê dibeyne pertokxana giştî em rîniştinekê û rîklamekê û filanekê bo nakin û em hind kitêbê bi quwet jî rastî çênakin alem bixwînîn. Yê kitêbê me diben piştî çar ser Xwedê. Yanî min kitêba te xwend na law bo min te çê çêre kiriye. Îden heke em kitêbê te la binivîsîn wekî bo nimûne bijîn Îbrahîm Feqî yan çi ne navê wan ev ê gelek quwet nivîsin. Joseph Makolme Joseph ew çi tişt nay ew ê quwe naîme nivîsî Xudanê ew ê diyê yê Mamosta qeleq we bide el heyat. Bibira li verê yanî tu nivê serê me jî bi gunehbar zanî ku nebûna berhemekê baş. Eslen eslen ew nivîserê ku kitêbê tu bêne xwendin gelekî kêm e li devera me. Belê. Yanî ez nabêjim be nîne bes gelekî kêm e. Piştîngî me hinde nivîserê heng bo ecnat nivîsin, bo mirovan nanivîsin. Dê ê di hinde şexabîta nivîsît ez emrê min 50 sal e û ez xerîcê zankoa Bexda me û ve 25 sal e jî ez nav dezgeha de û dixînim û dinivîsim, ez di xwendinê de wan nagihim. Rast. Çawa di cihêlekî hevdeh hejdeh salî têgehît. Ev e yek. Du, nivîserê me bi nivîsîna bi xwe ve xwe nawestînît da alemê mecbûr te dibixînît. Ba bo çi kitêbê di alemê 2 milyon 3 milyon nusxe jê têne firotin. Rast e bajarê we mezin e. Rast e Amerîka welatekî mezin e an jin alema erebî welatekî mezin e an Tirkiye welatekî mezin e. Bes ma ne kirê te nivîserê me kitêba xwe çap ketin çar nusxe jê neyne firotin. Îden wextê çar nusxe neyne firotin ma nivîsî me ne jî ev ê te bijne xwe roşenbîr û nivîser. Ev e jî serê ku ji yekî ye ku roşenbîrî gelek belav nebûy. Bes ser nîjî re bijme te tiştê başê heyî. Belê. Pêdivî ye çi tiştê baş jî nayê te xwendin lew em şey jê dilê me ye rehet em bijîn yê me jî nayê nexwendin û yê te jî nayê nexwendin. Belê mîdyakar û rewşenbîr Îsmaîl Tahir Cengîr zor spas ku tu digel me de mêvan bû. Gelek spas. Zor spas. Belê berêzan eniha jî nematine dûmaya xeleka xwe ya Evrikê ji bernameyê hev rojane bernameyê êvara badînan pîvyoya çendê ku me şevîdin çendekî xizmeta hewa em berêz kiribî tam û xelekê ketî bo bedekê dî xwedê herî kar û piştevanê me hemiya bî tu bi xatirê hev.